ایرونا 1909 ده لیدش پولیتیکای مشافتنه و جبوی جندارکرنا چاند هنر
govenda Salyayê. Niha jî ji bo ku performansê xwe pêşkêş wê bike, bi çepkên wê yên xurt, koma govendeyan jinê kasê dê.
کمکار و امکتار 34 ساله و ریویتیا زور و زحمت داد که پیشنگی من آپ مساکر از دخواستم بیرانی نکیوی جوارا پارور کمش برکو کاسه کیده کورونا زاروکا و در وقت ستران بود براستیشی بیرانی نکیوی هیا 1992 ده بیرانی خدا ده بیجه لیسان شاهیه کی نچه بیدا کورونا زاروکا کب زمان کردی ستران ده بیجه دردکه و سردکه او ده بیجه عمره من هفته سالیه ام زاروکه کب زمان من زمان خود ده آخوه 7 سالیه در دور سالانه پولیس برای خود دوان و جوانت بشن دهرن ون بسر ناکمن جوان که عمر من 7 سالیه و آرمان جامن هدفا من روح و کیانه زاروکه 7 سالینا بشی اینو جی هدف آرمان جا و تکوشیه و تمگره کرد تکوشینا گله کرد یه آزادیه اینو دروحه کیانه کان زاروکا با جواندا بشی ام زانن ام لسر نرخی 34 سالی لسر نرخی پیشنگی 34 سالی ام ایرو هاتنه به قناقه و ایرو ام بنا خودی زمان ام بنا خودی ناسنامه ام بدرد حضور ودا حرمت آخواه رئیسداری آخواه و بشن آخواه لسر تکوشیناوان لبر تکوشیناوان بشینن لسر تکوشینا رئیسدار جانگوری علی تمل شهید مسکین شهید سانیا و همی شهید جانگوری نرینما همی شهید جانگوری کدورینا دویریا شورش تکوشینه یا نرخی گلن کرد و دپارزه و بخم پیشبری گله کرد کشیانه کی گرام و هاشیانه خواه داینه بشنه خود تمام بروان دطوری و هر وها ام شاهی بلا دیاری شمای شهیدن تشکینه شهیدن شورت روشاوا شهیدن گلن کرد بابه تیار کو سینورا الوشان سینورا تکبر و شانوگرا خواه زمان خواه و حلوستا باید نتوین کردیتیه لچاره کردستانی بلاو کرد افشاهی بلا دیاره باوه تیار و اره کل سر شوپاوی و سر حقیقتاوی سر تکوشناوی دمشینه همی خباتکاری نچمه همی خباتکاری چانده هر بشکشوالا کدام پیروز به و کدام پیروز به Stop.
asbuna ev röportaja ve ez Kadir Çat. İro Sivçaremin salvegera nevanda çanda Mezopotamya salvegera viye em ve hunermende gelli Kurt ve salvegera ha gelli ha piroz dikin. Neçeme diroka Kurdan da Ali çanda hunere da benga veke. Neçeme Ali lehemberi asimilasyonu lehemberi sistemi alternatifa ya ve sistemi ve pergaliye. Ve hazaran ve sedan kursiyer ve hazaran kitla kadar 34 salın neçeme xabatı xod meşine Ali govende, Ali şanoy, Ali müziki, Ali sinemayı her beşi neçeme 34 salın gele xore hizmet dike. Em iro 34 min pirozbahiya salvegera neçeme dikin. Bizi neçeme, bizi nevanda çanda Mezopotamya. Merhaba, îro gelek bi kelejanu kevxweşin ku 34 min salvegera navenda çanda Mezopotamyayê pîroz dikin. Aras ji bo gelê Kurd neçeme dîrokekî gelek girîng e ku em bibêjin bê navber 34 sal li Bakurê Kurdistanê li ber xwe dide. Xwedî li çanda xwe, xwedî li hunera xwe, xwedî li zimanê xwe derdikeve. Yani dema mirov hêla dîrokî jî rol û misyona navenda çanda Mezopotamya binêre ji şanoyê bigire heta müzîkê bigire heta sînemayê bigire heta beşê wêje û beşa wêneyê her dîsîplînên hunerê da em bibêjin gelek xwedî li xebatên hunerî ê çanda Kurdî a kevnare derketiye. Ji bo vê mîratheyeke giring e, mîraseke giring e ku îro divê her Kurd xwedî li çand û hunera xwe derkeve û xwedî li çand û hunera Kurdî derkeve. Spas baş. Bele silav û rês îro em li vê derê 34 min salvegera neçemê pîroz dikin. Ez vek hunermendekî Kurd gelekî kêfxweşim ji bo bemîro vê şevê li vê derê ne her wiha hunermendê ku ev 30 sal 34 sal divê hêlê daxebat dimeşînin îro li vê derê ne û em gelek kêfxweşin gelek serbilind dibû wan bi rastî jî medwêdeyê da ji dît me dît ku meşeke bi rastî jî dûr û dirêj bûye û xwe dem hetanî îro hatiye û tesîra ku lê kiriye li çanda Kurda û xebatê ku ji bo wekê meşandiye ji bo me giringin em jî 20 sala tevlî vê meşê bûne û her wiha em dibin banê navenda çanda Mezopotamya de xebatê xwe dimeşînin û hetanî vê derê tînin. Ew kesê ku vê arahanê radestî me kirine em jî pêşerojê da derbasî ew ciwanê ew zarokê ku niha li ser dikêne dengê wan tê em ê radestî wan bikin û bi rastî jî îro kelecaneke coşeke gelek mezin heye li vê derê ji ber ku em jî perçeyekê van xewatan em gelek kêfxweşin û em 34 min salvegera neçemê li hemû hunermendan li hemû gelê Kurd pîroz dikin û serketin di xebatê wan de. Spas. Bile birastî îro 34 min salvegera da mezandira navenda çanda Mezopotamya em şe bi vê münasebetê em hatin li gel hev bi vê coşê bi vê kelecanê em pîroz dikin. Bi vê rihê bi vê kelecana vê 34 min salvegera vê îro ji pîrozbahiya îro em jî bi kore zarokan derketin ser dike û bi vê kelecanê me jî vê pîrozbahiyê em bêjin li gel pîroz kir em derketin pêşberî gel. Bi rihê zarokan, bi coşa zarokan me jî vê kelecanê par vekir. Em gelek bi rastî vê ro jî giring dibînin ji ber ku bi rastî navenda çanda Mezopotamya taybet ji bo zarokan û ji bo nivşin û wek dibistanekî rolekî pir giring dilêze. 34 sal gelek xebatên gelek cûr be cûr bi watê hatê kirin. Ji bo nivşên nû jî wek çanda xwe, wek hunera xwe, wek zimanê xwe mîratê kiran buha gelek li gel ketkarên navenda çanda Mezopotamya ji me raman û em jî bi vê şaxê jî îro em hatin li vir em gelek bişansin em dibêjin 34 min salvegera navenda çanda Mezopotamya li me hemûyan pîroz be. Bugün Mekkeme'nin 34. yıl dönümünü kutluyoruz. Gerçekten büyük bir zaman diliminde çok büyük emekler vermiş.
büyük çalışmalara imza atmış en eski kurumlarımızdan biri Mekeme. Kürt halkının kültürünü, kimliğini, var olma mücadelesini her daim yürütmüş. Bundan sonra da yürüteceğine olan inancımızla tüm halkımızı Mekeme'yi, kültürünü sahiplenmeye davet ediyorum. Teşekkürler. Spastıkım. Merhaba, khairatlar şaya ve Siu çaremi salvegere naveda çağda Mezopotamya Rastî ji bo gelê Kurd bi taybetî ji bo zarokê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Rojê wisa canşahî bi rastî mirov bi hesrete kulbedê ye, rojê wisa bê berhevdû bi hevdûna wê van rojê zor û zehmet çawa derbas kire bi hevdûna par ve bikin wê şahî bi dil û can bi hestiyarî bijî. Ve hediye van rojê xweş û azad spas dikim malê wan û khêratin serçera serçema da. Avakirina navenda çanda Mezopotamya ya Jorîn, Siu çaremîn salvegera wî gelê Kurdî û Kurdistanê pîroz be. Siu çar salverê bi çend rewşenbîr, hunermend, nivîskar, şoreşger, hunermend xebatekî da dest pê kirin. Ew roj berhemê xwe, tixûbê xwe avête civatê, îro berhemê wî bi hezara ciwanê Kurd gelek saziya Kurdistanê de di çand û hunerê de kar û xebatê xwe didomînin. Ez evî dikim ev çî û çar emîn salveger û bibe pêşî vekirina çand û hunerê hunera Kurdî, zimanê Kurdî ez cardin pîroz dikim çî û çar emîn salveger pîroz be li hemî gelê Kurdistanê. Destpêkê de di vê 34 sala de gelek heda insana di ser vê çanda çêbûyê em dixwazin ji bo van însanana bejna xwe tevînin û bi rastî jî heta aneka ê canê xwe danin ê hatî wenda kirin ewan însana keda wan nayî bîr kirin û ji vê saeta pêv jî em dixwazin gelê me zarokê xwe û bi taybetî jî zarok bişînin saziyê perwerde bibin ev pêşe roja me yê em li wan xwedî derkevin û evan saziyê me jî ê benin em vê xwedîkirin nehêlin û ji bo keda we jî em spas dikin û ji bo vê rojê jî van hevalana keda xwe danin em ca di bejna xwe li wan tevînin spas dikin. Belê em îşev 34 li damezrandina navenda çanda Mezopotamya ne ez jî wek endamê berê ya navenda çanda Mezopotamya ez gelek kêfxweşim ku îro em bi hev re pîroz dikin bi rastî ji dayikan bigirin heta ciwanan heta zarokan îro bi sedan kes li vê derê ne em dibêjin kêfxweşiyeke gelekî mezin e ku li Amedê îro em salvegerê pîroz dikin salên berê hatibûne qedexe kirin wekî hûn jî dizanin lê îro bi rastî jî bi coşeke mezin damezrandina neçemê tê pîroz kirin em serkeftinê dixwazin di hemû xebatên hunermendan de gelek spas. Niha 34 salvegera navenda çanda Mezopotamya bêguman pir bi maneye, pir bi wateye çima mesela ez bi xwe wek şagirtekî ku 23 sal berê li saziyeke navendên çandên Mezopotamya dest bi xebata çand û hunera Kurdî kiriye û vaye îro ez şahîdiya salvegera 34 dikim veya hem bi wateye û hem jî kelecane û barê me jî giran dike ew keda ku 34 sala hatiye dayîn hewceye em salên dûdirêj vê kedê berdewam bikin û bikin ku çand û hunera Kurdî li hemû gund û bajarên Kurdistanê bigêje zarokên welêt. Ji bo wê bila pîroz be 34 salvegera navenda çanda Mezopotamya.
Beli îro em li vê derê li Amedê 34 salvegera damezrandina navenda çanda Mesopotamyayê pîroz dikin. Bi rastî em pir şanazin û pir bi kelecanin ku em li ser mîrateya 34 sala îro gotinê xwe dikin, îro stranê xwe dibêjin, îro wateya vê rojê bi gelê xwe re parve dikin. Hûn dizanin Notu yekê de navenda çanda Mezopotamyayê cara yekemîn şubeya yekemîn şexa yekemîn li İstanbulê hat vekirin û piştre jî bi dehan şubeyê wê hem li bajarên Kurdistanê û li metropolê Tirkiyê hatin vekirin. Yani li ser polîtîkayên qirkirinê yê 100 salî ku li ser çanda Kurda ser zimanê Kurda polîtîkayên bişaftinê dimeşandin ji bo bibe bersivek ji bo parastina çanda Kurdî ji bo parastina zimanê Kurdî ji bo parastina hunera Kurdî ev navend hatin vekirin û 34 sala ku bênavber li gel hemû zexta li gel hemû êrîşa li gel hemû girtin binçavkirinê hunermenda û xebatkarê van navenda bênavber xebatê xwe domandin bênavber hunera azad hunera Kurdî parastin û heta rojama aniye îro em dikarin bêjin ku neçêmê bingeha hemû mîrateya çand û hunera Kurdî ye em jî wek hunermendên navenda çanda Mezopotamyê wek xebatkarê wê wek perwerdekarê wê şanazin ku îro 34 salvegera xwe pîroz dikin li hemû gelê me pîroz be. Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle-efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne? Mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.